baş xwendekarên hêja ez Mamoste Şehmûs Mihemed bore me branşê civaknasî Amadayî Sisê. Waneya me îro ji beşê çara li ser şaristaniye. Şaristanî destpêkê weke gotin weke peyv ji peyva şar hatiye. Şar. Tê wateya bajar. Her waha tê wateya çi medeniyet yan jî bi erebî jî dibêjin medeniyet. Peyva medeniyê bi erebiye û wateya wê dîsa jî bajar. Em şaristaniyê ji ber naskirina pergala hayerarşiya dewletê ve dibêjin. Her çiqas peyva şaristaniyê carnan li şûna civaka nolûtîkê hatibe bi kar anîn jî lê ev nêzîkatî nedi cihê xwedê ye. Yani em peyva şaristaniyê li şûna Şuna civaka yan jî çanda nolûtîkê de hatibe bi kar anîn ev gotin jî nedi cihê xwedê ye. Weke heyîn beriya qonaxa dewletbûnê jî hin cihên ku ber bi bajarbûnê ve çûne jî hebûn. Mînak em dikarin çatolhoyokê destnîşan bikin lê li cihên weke van şêwaza jiyana wan a bingehîn komîn ji xwe re bingeh digirtin ku bi tuş şêweyî cih nedane bêdadiyan. Di nava çatolhoyekê de weke cihekî dîrokî kevin beriya avabûna dewletê ber bi bajarbûnê ve diçe mezin dibe lê bêdadî di nav de tune ye. Ji ber şaristanî yan jî dewlet li ser bingehê bêdadiyê tê avakirin. Bingeh xwarina mafê mirovan li ser wê tê avakirin. Newekhevî û cudekariyên girêdayî wan ên ku di çanda bajarbûnê de tê dîtin li van deran nayên dîtin. Newekhevî û cudabûnê ku di nava şaristaniyê de tê dîtin li van deverên kevin nayên dîtin. Ji ber vê yekê cihên weke van deveran dibin banê şaristaniyê de bên destgirtin ne tiştekî rast e. Em bêjin eveya dibin baske şaristaniyê de bê destgirtin ne tiştekî rast e. Şaristanî weke ku di pênaseya wê de jî diyar dibe çandeke ku li hemberî civaka mirovan a destpêkê ya sincî û ramyarî ye. Şaristanî çandek li dijberî civaka mirovan ya destpêkê ye. Ev ne pêvajeyeke ku ji xweber an jî ji nifşkê ve derketiye holê. Encam bi şêweyekî bi pergal êriş û dijbertiya li hemberî civaka destpêkê ya sincî û ramyarî ye. Ev ne ji ber xwe ve hatiye çêkirin ku tu bêjî di nava gundekî de hêdî hêdî gel mezin dibin, fireh dibin, zarok pir dibin, nizam çi dibin, dibin bajar na. Ev şaristanî de encam û pevçûnê civaka a mirovan a destpêkê de hatiye çêkirin. Anko şaristanî ne tiştekî wisa ye ku mirov pesinê wê bide. Tiştekî aniha piraniyê mirovê me yê roja îro dema dibe şaristanî dibe ez ji filan bajarî min nabe ji filan gundî min. Çima ji ber wek pesinê wê dide xwe pê dibînim. Ne jî weke rewşeke ku pir li pêş e bibîne. Yanî tu bêje ez bajarvanî min nayê wê wateyê ku tu mirovekî pir hizirmend e yan jî tu pir li pêş e. Ew tevî wendakirina azadiyê bi bêş ketiye û berhemê hişmendiyeke ku civakê parçe dike. Ew tevî wendakirina azadiyê bi pêş ketiye û berhemê hişmendiyeke ku civakê parçe dike. Şaristanî dibin em karin bêjin dibin pir yanî jeb cuda dibin gelek parçeyên wê hene. Şaristanî tekarbe şaristaniya dewletî, şaristaniya demokratîk, şaristaniya nujentî her vekîdin. Anha em ê li ser şaristaniya demokratîk bi hev re
mehim bibin. Şaristaniya demokratik çiye çipekte vakete geh mero çava bikar bine jboy armancake civaki ne jboy armancake berjavandi yanji dosladari yanji hayrarashik. Şaristaniya demokratik çava ve şaristani be bedadi be mafi tedhebe uçava ve demokratik be. Vakat tege şaristani te vataya bajare mezin yanji tiştin dirokiye dina vave de çe bune tevi ku tiştin dirokiye gundina vave de çe bune vak çatır hoge ke vak hrabraş ke vak vak ambejin şikafta şenadare avana ye negredayi bajar u şaristaniye le vaka diroka mirovahiye te diyar kirin ku şaristaniya ve mirovi yani peşketin avan çe qasi gav avetini ber bi peşve. Xoji rewşeke guhartin rewşeke nû. Di qûnaxa ku şaristanî dibin dewlet, civakên ku nebûne dewlet û li hemberî dewletê li ber xwe didin û gelek civakên bi vî awayî ku bi êrîşên dewletê re rû bi rû mane hene. Di wê qûnaxa ku şaristanî dibi dewlet, hin civakî ji derve dewletê hene, ev şaristanî dibi dewlet, şixwe dewlet heye, ji çi çê bûye, ji şaristaniyê çê bûye, ne? Hin civak li derveyî wê henin, dijberî wê ne? Ev civak, bi rêw rêbazê civaka xwe ya xwezayî, şaristaniyeke demokratîk li hemberî şaristaniya dewletê ava dikin. Ango her çi qas dewlet weke hêzeke desthilatdar derketibe holê jî, divê em zanibin ku civak bi tevahî neketine nava vê pêkhatiya dewletê. Çi qasî dewlet ya şaristanî bi hêz bi û xurt bi her tişt xistî bibin destê xwe de henin civakên ku ji derveyî vê şaristaniyê û dewletê mane û ti carî hêz û desthilatdariya wan li ser xwe nepejirandine ev civak hene. Bi kurtî yani bi kurtasî civaka xwezayî her çi qas dibin li bin ketibin yani di şerê di navbera civaka xwezayî û civaka şaristaniya dewlet de çi qasî ew civaka xwezayî bin ketibe jî wê di dema bê de xwe bi şêwazên cuda bide berdewamkirin ji ber ku ew civakeke rasteqîn e civakek li ser rastiya xwe ya jiyana xwe ya civakî bi rêve diçe çi qasî hêzên hemberî wê xurt bin jî û xwedîçek bin jî û çi qasî hejmar û her wekî din êrîşî ji ser wan ditên ama veya jiber xwedî jiyaneke hevbeşê yan jî zanî bê çawa jiyana xwe bi rêve biçe wê bi rewşeke nû derkevin dijberî vê ew jî bi rêya şaristaniya demokratîk e. Anko armanca me ya ji têgîna şaristaniya demokratîk ew e çi ku beşên civakê ên ku ji derveyî pergala dewletê mane û dixwazin jiyana civakeke xwezayî ava bikin û li dijî pergala dewletê tekoşînê bikin û nûnirtiya şaristaniyê bikin ew civaka şaristaniya demokratîk in. Pêwîst e em pergala şaristaniya demokratîk li beramberî rûyê dewletê yê ku xwe weke şaristanî nîşan dide bidin rûniştandin. Li hemberî peyva dewletê rûyê dewletê ya ku xwe nîşana şaristaniyê dide nîşandan em şaristaniya demokratîk li hemberî wê bi kar bînin. Anko pêkhateya wê ya dualî bide rûniştandin. Ev tekezkirin wê pêkhatiyeke şaristaniyê ya yek alî ji holê rake. Şaristanî ne yek alî ye. Pir alî ye, yan ji du alî ye. Ji du aliya û bêhtir pêktê ji bo ku bibe şaristaniyeke demokratîk. Li cihê ku dewlet heye, derdixe holê ku demokrasî ango civaka sincî û ramyarî jî heye. Wilo dide diyar kirin. Wateya civaka xwezayî ku tê heman wateya civaka sincî û ramyarî heger hêza xwe ya berê wenda kiribe jî di her qonaxa ku dewlet heye ew hebûye û heta ku civak hebe wê xwezaya civakê hebûna xwe bide berdewamkirin. Mago cihê ku dewlet lê heye dide xuya kirin ku
çi ku ew demokrasî tê dihye lê ew bi xwe na desthilatdarî bingehê avakirina dewletê ye. Berova jî wê ji civakbûnê derkeve anko wê tu nebibe. Loma ev civakên xwedî sinc û ramyariyeke pir kevin û li ser wî bingehî serbar rêgeza jiyana xwe ava kirine li hemberî dewletê bi aynî rêbazî nikare xwe birêve biçe. Rêbazekî demokratîk wê birê dest bixe û li ser wî bingehî wê birêve here. Ger em nirxên civakê yên sincî û ramyarî bigirin dest, ev nirxên ku ji bo pergala şaristaniya demokratîk bigihêje jiyan dibin, ev tewateya nûkirina hemû dîroka fermî ya şaristaniya civaka sincî û ramyarî. Dîroka fermî ya şaristaniya demokratîk em nû dikin bi vî awayî. Taybetiyeke din a daringî jî ew e ku çawa kevneşopiya hêrarşîk û dewletperest pergalek be şaristaniya demokratîk jî li hemberî wê pergalek e. Em bêjin hêrarşîk, hêrarşîk û dewlet çawa xwe weke pergalek dayî nîşandan weke sîstemekê civaka şaristaniya demokratîk jî dikare xwe bi pergal bike li hemberî wê. Heger em dîroka bihêz a şaristaniya fermî ya zilamê fêlebaz bigihînin heta hêrarşiyê, divê em li hemberî vê şaristaniya demokratîk a 8000 sal veke. Dîroka vê ya ku dest pê kiriye bi 5000 sal ji destpêka wê heta roja îro ya demokratîk ji 8000 sal heya roja îro bi kevinbûn û yani dijberiya hev her tim jiyan dikin bes lê yek ji wan tune nabe. Anha eger sîstem hat guhertin civaka demokratîk bikarîbû va şaristaniya dewletê û hêrarşiyê bixebin milê xwe de wê çaxê wê tiştekî nû yan jî şaristaniya demokratîk pêk bê. Waneya me li vê de kêb dayî bû, em ê pirsê nirxandinê bi hev re çareser bikin. Pirsa yekê, çima em bajarê Çotolhoyekê weke şaristaniyekê bi nav nakin? Ji ber ku şaristanî ji sûmer dest pê kiriye, ew yan jî beriya wê de wek Çotolhoyek nedihat naskirin ku şaristanî ji bo hêzekê te ava bike yan jî bo desthilatdariyê ya ji bo nizanim çi na. Ji ber li vê dekê bêdadî bêmafî tê tunebû, ama wek peyva şaristanî bi bêdadî û bêmafiyê ve hatiye girêdan. Pirsa di dua, şaristanî li hemberî kîjan civakê derketiye holê? Şaristanî li ser çi bingehê xwe ava kirî li hemberî civaka mirovan ya destpêkê ya sincî û ramyarî? Pirsa sisya, armancên şaristaniya demokratîk binivîse. Xwe armanca şaristaniya demokratîk yan jî weke têgîn ew ku beşên civakê yên ku ji derveyî pergala dewletê mane, beşên civakê yên ji derveyî pergala dewletê mane xwe bi pergal bikin û yan jî êgo dixwazin jiyana civaka xwe ya xwezayî ava bikin, li dijî pergala dewletê tekoşînê dikin, nûnertiya şaristaniyê jî wêkarî bin bikin. Di vir de pêwîst e em çi bikin? Em pergala şaristaniya demokratîk li beramberî rûyê dewletê yê ku xwe weke şaristanî nîşan dide bidin rûniştandin. Pirsa me ya çara çi ye? Dibe li gorî te şaristanî tê çiwa tê? Şaristanî ew pêşketina di aliyê zanistî de ye, zanisteke hevseng li gorî nirx û baweriyên civakê kar bike û mirovên azad ava dike. Wana emel vedekeb dayi bu bimin keyfi hoşi hata wana ke nu.